Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Meclisa Bajar bisekinin. Maddeya 84an. Meclisa Bajar çi ye? Bajar, ji navendên bajar, bajarok, gund û yekîneyên niştecihbûyî ê li derdora wê pêk tê. Meclisa Bajêr, ya yekem, Meclisa Bajêr bi rêjeya 60 sedî ji nûnerê ku dengê gel bi dest xistine û 40 sedî jî ji nûnerên rêxistina civakî û pêkhateyên ku bi awayekî şefaf û demokratîk hatine hilbijartin pêk tê. Hevserokên bajarok û komînê li taxên bajêr û hevserokên şaredariyê jî endamên meclisê ne. Ya duyem, li bajarê mezin meclisa taxê tê sazkirin û hevserokên meclisa taxê tevlî meclisa bajar dibin. Ya sêyem, bajarok, bajar û bajarê mezin jî bi qanûneke taybet tên birêxistinkirin. Madeya 85an. Erkên meclisa bajêr. Ya yekem, dîwanê û hevserokatiya dîwanê hildibijêrin. Ya duyem, hevserokatiya Meclisa Rêveber hildibijêrin. Ya sêyem, endamên Meclisa Rêveber a bajar erê dike û serpiştiya karê wan dike. Ya çaran, hevserokatiya Dîwana Edaletê û komîteyên hevanîna ku navê wan ji hêla Meclisa Edaletê ve hatine pêşniyarkirin erê dike. Ya pêncan, fermandariya ewlekariya hundir ya bajar erê dike û serpiştiya karê wan dike. Ya şeşan, fermandarên Hêzên Parastina Civakî ya bajar ku navê wan ji hêla fermandarên Hêzên Parastina Civakî ve hatine pêşniyarkirin, erê dike. Ya heftan, proje, plansaziyan datînin û biryarê girêdayên bajaran pêk tînin. Ya heştan, bêyî ku destwerdeya karên bajarok û komînan, biryarên girêdayî bajar pêk tîne. Ya nihan, li gorî rêziknameya xwe ya taybet kar dike û biriya komîteyan kar dişopîne. Yan dehan, bi meclisên bajarok û komînên li bajar û meclisan re bi awayekî koordîne û hem ahengî kar dike. Madeya 86an. Erkê Meclisa Rêveber a Bajar, ya yekem, proje û biryarên ku ji hêla Meclisa Bajar ve hatine dayîn û pêşkêşkirin, pêk tîne. Ya duyem, serpiştiya xebatên komîteya girêdayî xwe dike û wan dişopîne. Ya sêyem, koordîneya ku di navbera komîteyên rêveber ên bajar û komîteyên rêveber ên bajarok de dike. Ya çaran, meclisên rêveber ên bajarê mezin koordîneyên di navbera komîteyên rêveber ên bajar û komîteyên li taxan de dike. Ya pêncan, li ber Meclisa Gel berpirsyar e û raporên xwe yên mehane pêşkêşî wan dike. Ya şeşan, bi rêziknameya xwe ya navxweyî nîzamê xwe yê kar diyar dike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopînin û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.